Min şevê dî xewneke dît. Şev ne tarî ne jî ronî bû. Di nava tarî û ronîbûnê de cî girtibû şevê. Heyv weke devê dasekî dihate xwanêkirin. Piştre dareka tiyê hebû. Yek li bin dara tiyê rûniştibû û digiriya. Ez hêdî hêdî ber bi ber bi dengê girîniyê ve dihatim. Ewr bû. Hûrik hûrik baran dibariya. Ewr digiriyan. Pelên dara tiyê, erê pelên dara tiyê digiriyan. Û yek li bin dara tiyê rûniştî bû ew digiriya. Ez hêdî hêdî ber bi dengê girîniyê ve dihatim. Dengê girîniyê kûr bû. Dengê girîniyê kûr bû, diyar bû ku ji nava dilê evînê derdiket. Ewr digiriyan, pelên dara tiyê digiriya, yek li bin dara tiyê rûniştî bû ew digiriya. Dengê girîniyê û dengê dengê hêsrên çavên ewr dibûn yek û dibû rîtim ji bo dengê stranên Evdalê Zeynikê. Evdalê Zeynikê strana davête ser gula Bafile, gulê Dêranê. Dengê ku dihat, diyar bû ji nava dilê evînê derdikeve, diyar bû ku evînê Evdalê Zeynikê jî helandiye. Ez hêdî hêdî ber bi dengê girîniyê ve dihatim. Ewr digiriya, pelên dara tiyê digiriya, yek li bin dara tiyê rûniştî bû ew digiriya. Ez hêdî hêdî ber bi dengê girîniyê ve dihatim û min dinihêrt. Ew kesa ku li bin dara tiyê rûniştî bû û digiriya, tu bûyî. Haya te ji min tune bû. Min destê xwe yê rastê danî ser milê te yê çepê, te got û tu rabûyî ser piya. Ewan, ewan çavên te yê ku demek berê digiriyan, anha hêsrên kêfxweşiyê dibarandin. Te bi hemû hesreta nava dilê xwe, te bi hemû hesreta nava dilê xwe xwe avêt stiyê min û tu qêriyayî. Ez ji te hez dikim, ez ji te hez dikim. Tu wek, wek zîna dest ji mem qetandî bûyî. Wek xecê ku ji siyabend dûr, weke Prometheus ku hemû zincîrên xwe yî zingargirtî bide hembêza xwe, te hemû hest û ramanên xwe, êş û azarên xwe dabû hembêza xwe û tu qêriyayî. Ez ji te hez dikim. Erê, ez jî ji te hez dikim. Lê, lê wê dema ku, wê dema ku min qamet kir ez ramûsanek deynim ser aniya te ya weke zozanên Colemêrgê fire û xweş. Wê demê, wê demê ez şiyar bûm, tu ne li ba min î. Dema ez şiyar bûm, tu ne li ba min î. Wê demê, a wê demê min sond xwar. Ez careke din te maç.